واشنطن راگهاند کو سه کارên serekeyên Amerîka li Sûriyê hene, têk birnaçek û programa otomî ya rejîma Esed û vekşana hêzên Îranî ji Sûriyê û têkbirina bi temamî ya Daişê. Di hevdemê hişyariya rûdana şerekî navdewletî li ser xaka Sûriyê ji ber ku 5 welatên biyanî bi şêweyekî leşkerî li ser xaka Sûriyê hene. Alîkarê karûbarên siyasî yên Wezîrê Derveyê Amerîka David Hale di kongerekî de li peymangeha Washington ya Rojhilata Navîn ragihand ku sê karên serekeyên welatê Amerîka di Sûriyê de hene. Ew jî têkbirina rêxistina Daişê bi temamî, derketina hêzên Îranî ji Sûriyê û têkbirina çik û programa otomî ya rejîma Esed li Sûriyê. Tako qonaxa veguhêz li Sûriyê dest pê bike û vegereke ewleh ji bo penaberan were kirin. David Hale dibêje tako hêzên Îranî li Sûriyê ne qonaxa siyasî bi ser nakeve û hewlên geştkirina aboriya Sûriyê jî wê bi ser nekeve. Ji aliyê xwe ve James Jeffery şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê dê kongerekî rojnamevanî de eşkere kir ku rewşa Sûriyê gelekî metirsîdar e. Ji ber ku herêk ji welatê Amerîka û Rûsya û Îran û Tirkiye û İsraîl bi şêweyekî leşkerî li ser xaka Sûriyê ne û metirsiyek mezin heye ku ew hêzên biyanî rastiyek werin. Jeffery dibêje tevî ku rewş li Sûriyê taradeyekî bêdeng e, lê ew yek nayê wê wate ku wê bêdengî berdewam be. û nedûre şaşîtiyên leşkerî durist bibin û hêzên biyanî rûbrûbûyê hev werin. Numûne di dema borî de mûşekên rejîma Esed balefereka Rûsî leşkerî bi şaşîtî ermanc kir, ji ber ku İsraîl ermanca bingehên wan dikir. Jeffery serbar kir ku welatê Amerîka li ser derketina tevahiya hêzên biyanî ji Sûriyê kar dike û ew ê desthelateka bihêz li Sûriyê durist bikin ku bikar be ewlehiyê li Sûriyê biparêze.